بەڵێ بێگومان دوای تەقینەوەکەی ئەنقەرە ئەمە چوارەم ئۆپراسیۆنی گەورەیە کە تورکیا ئەنجامیەدا. جا ئۆپراسیۆنەکانی تورکیا بۆ سەر پەکەکە و هەروەها یەپەگەیە. دەمانەوێت گفتوگۆی زیاتر لەبارەی ئەم بابەتەوە بکەین. میوانمان دکتۆر ئیمبات مۆغڵۆ پسپۆری ئەمنی و سەربازی لە ئەنقەرەوە لەگەڵمان دەبێت و وەڵامدەری پرسیارەکانمانە بێت. ئەم کاتتان باش دکتۆر. ئۆپراسیۆنەکانی سوپای تورکیا بەو شێوە بەرفراوانە تا چەند کاریگەری لەسەر کەمکردنەوەی مەترسیەکان دەبێت؟ Tabii Türkiye'nin başkenti Beguman li paytexta Tirkiyeyê hin dizanin êrişeke xaînane çêbû û hin dizanin ji rojê destpêkê roja destpêkê êrişê jî PKK'yê ev êriş girt ser xwe. Ev e ji Sûriyeyê derbasî Tirkiyeyê bûbûn êrişkiribûn di rojekî di dilê Tirkiyeyê ev êrişkirin nêzîkê wezareta navxwe ya nêzîkê wezareta derveya Tirkiyeyê ev êrişkirin êrişa xwe kujiyê kirin lê polîsên qehreman ên Tirkiyeyê ev bûyer zû agahdar bûn ji vê bûyerê û nehiştin ku êriş bigihîje armanca xwe û rêxistina terorê PKK ev e bi salan in li hemî welatên navçeyê ji Herêma Kurdistanê bigirin heta Iraqê, Sûriyê, Îranê li dijî hemû gelên li vê navçeyê PKK zerer digihîne van hemiyan ji bilî zererê PKK tişt nedaye van vê navçeyê. Ev PKK ku dibêje ez mafê Kurdan diparêzim lê li rojhilatê Tirkiyeyê li başûrê rojhilatê Tirkiyeyê herî zêde zirar da Kurdan û zarokên Kurdan revandin PKK revandin ew birin çiyê û gelek kes kuştin PKK gelek kes kuştin li rojhilatê Tirkiyeyê gelek êş hate dîtin belê 85 milyon yek dil bû li dijî terorê lê êşa herî zêde xelkê Kurd herî zêde êş dîtin û ev êş herî zêde niha jî li Iraqê jî li Sûriyê jî tuşî van pirsgirêkan bûye arzin nerazîne ji PKK'yê ez jî hewlêr û Misilê bûm berî niha li wan cahan bi salan ez min kar dikir xelkê wê navçeyê gelek baş nas dikim helbesta xelkiya beramberî terorê jî pir baş dinasin. دکتۆر تورکیا ئۆپراسیۆنەکانی لە عێراق و سووریا بە هەماهەنگی ئەنجام دەدات؟ Beguman hin dizanin Wezîrê Bergirî Iraqê Abbas Beg û dige li ser vexwendina Yaşar Paşayî hate Tirkiyeyê her du wezîr biryarekî hevbeş da ku armanca biryara wan ew bû ku sînoran biparêzin û bi hev re têkoşîneke hevbeş lê dijî terorê bikin li ser vê danûstandin kirin û Tirkiye dema van operasyonan dike him digel Herêma Kurdistanê him jî digel hikûmeta Iraqê agahdar dike agahiya wan jî heye ku باشە دکتۆر هاوپەیمانان درۆنێکی تورکیایان لە باکووری ڕۆژهەڵاتی سووریا خستە خوارەوە و تورکیا هیچ کاردانەوەیەکی نەبوو هۆکاری ئەو بێدەنگیە بۆچی دەگەڕێنەوە؟ Beguman de encamê de evê ku ev balafirxistiye Amerîkayê ev bizanatiya tê kirin. Amerîka dizane ku ew dronê Tirkiyê bû bi zeralî dizanî bû ew navçe her çend Amerîka bêje ku ew der bingeha min li wir hebû wisa bibêje ji Amerîka lê li wir dezgeha wergiriya Tirkiyeyê û serbazên Tirkiyê ew navçe wekî nava destê xwe dizane şaşiyeke wisa nake artêşa Tirkiyê ku biçe êrişê bingeha Amerîkayê bike çalakê ku senake Tirkiye pir baş dizane Amerîka vê tiştê jî Amerîka bi zanatî dizanî ku Amerîka ev balafira Tirkiye zerer nagihîne wan ew çek jî zerer çekê divê dronê de jî zerer nagihîne wan Amerîka dizanî bû ku dikarî bû eger êrişek hebe jî Amerîka dikarî bû wê êrişê jina bibe lê Amerîka bi zanatî ev vekir yani Amerîka her çend bibêje ji ku min xwe parastiye ev xwe parastina reva bû lê Amerîka xwest ku
PKK'yı بپارێزە لەوەر بنگەهێن PKK بپارێزە لەوەر ji ber ku li Sûriyeyê PKK xwe jinû ve ava dike Amerîka dixwaze Amerîka xweste bû ku PKK li Sûriyê xwe pirçek bike xwe jinû ve ava bike Amerîka ev qas pere xerc kir ji bo PKK'ye milyar dolaran pereyê senatayê derbas kir û li Sûriyeyê veberhenan kir ev pere û da ku ev sahaya Sûriyeyê ev veberhenan zere negihîje nebîne û PKK û YPG zere nebîne û bi zanatî Amerîka xwest çavê Tirkiyeyê bitirsîne. Yani peyamek de Tirkiye got heke hün berdewam bin li ser van operasyona xwe ez ê balafirê we bînim xwarê ez ê tank û topa we jî bînim xwarê Amerîka xwest ev peyam vede Tirkiyeyê li Tirkiye jî ev derfet neda Amerîkayê her du wezîr axaftin ji xwe li wir niha Tirkiye hem diger li Bakurê Sûriyê hem jî li Bakurê Iraqê operasyona Tirkiye berdewam in diger wezîr Iraqê jî ji xwe axaft her du wezîr wezîrê Tirkiye û Iraqê Tirkiye xwe naçemîne beraberê gefên Amerîkayê de berdewamî bide operasyona xwe. بەڵێ سپاس بۆ دکتۆر ئیمبات مۆغڵۆ پسپۆری ئەمنی و سەربازی لە ئەنقەرەوە سەبارەت بە ئۆپراسیۆنەکانی تورکیا بۆ سەر پەکەکە و یەپەگا زانیاریت پێداین و وەڵامدەری پرسیارەکانمان بووی سپاس.